روژ بۆ ڕۆژێ بەردانا ژنان لە مۆسڵێ زێدەتر لێت هێتن و نۆکە بۆیە دیاردەکە بەربەڵاف بگۆڕی گوتنên ewan jinên berdayî koşîkirina li temenekê biçûk û dabûnerîtên eşaîrî û xemsariya mêrî li beramber jinê her wesa têk çûna barê aboriyê xêzanî sedemên serekî ne ku jin bi rêjeka berçav bihêne berdan. Helbet zorbey ew jinên berdayî kar dikin û xwe radestî qedera xwe nekirîne. Ji ber ku piraniya wan zarû hene û neçarin kar bikin li dervey mal û di heman demda serederiya zarokên xwe jî bikin. عندي أطفال بالبيت أشتغل دەمێت وەگەر مامۆلێ ئەس کارت دکەم خواردنê ئامادە دکەم û cilûbergên zarokê xwe çûn em wekû jinê berdan gelek ziyan tê delmekirin ji aliyê civakê ve û ez kar dikim da ku zarokên xwe bi helalî xwedan bikim û mezin bikim. داخل البيت إذا أكو شغل نشتغل بس الوضعية تعبانة. Di navmalê jî de em karî dikîn. Ji ber neçariya xwe em derdkevîn û çîne kargeha karî dikîn da em bişên zarokê xwe mezin kîn. Komela Sedr bû pêşvebirina jinê û zaroyan rojane 10 heta 15 jinên berdayî li sînorê parêzgeha neynewa seredana wan dikin. Ji bo dabînkirina derfetên karî û wergirtina harîkariyan ji layê komelê ve. يعني صار لنا فترة منطلعة والدواعش لحد الآن عندنا Ji زيادة. destpêka derketina Daeş ve û heta nûke ji mara jinên berdayî û yêdbîjin gelek zêde bîne. Em ji dehan heta 15 haleta rojane tûmar dikîn û ev jinên he gelek pêtivî harîkariyê ne ji ber ku ne hikûmeta merkezî yan mihellî harîkariya me dikin û heta nûke çi harîkarî bû men hatiye kirin. Ebtinê di meha tişrîna duwê de li sala borî bi gorey ewan data û amarên li malperê dadgeha neynewa hatîne belavkirin ku 267 haletên berdanê hatîne pesendkirin li dadgehê. Her wesa 351 halet yên jêk cudabûnê bûne bi biryara dadwerî. Wate sercemê giştî 618 haletên talaqê li sînorê parêzgeha neynewa hat bûne tomarkirin. Berawer digel salên borî rêja berdanê berew zêdebûnê ye. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.